Belê îro em li Bakur Rojhilatê Sûrî jiyan dikin, em li Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin. Doh 11 sal şoreşa Rojavayê Kurdistanê bi ragihandina Rêveberiya Xweser 11 sal ji tekoşîn û berxwedaniyê ji serhildanê li dû xwe hişt. Bêguman ev tekoşînî, ev berxwedanî bi hêza gel, bi hebûna gel, bi berxwedaniya şervanên YPG û QSD'ê heta roja îro me hebûna xwe mayînde kiriye. Ev berxwedaniya ku hêzên QSD'ê li tevahî Rojhilat û Bakurê Sûriyê nîşan da bû destaneke dîrokî îro li tevahî cîhanê deng vedaye bi rastî jî. Em jî weke mamosta û xwendekar îro bi saya berxwedaniya wan şervanan, îro bi qehremaniya wan şehîdan em karîbûn li ser maseyan rûnên, em dikarîbûn me xewn û xeyalê xwe yî bi sala em pêk bînin, me karîbû perwerdeya xwe bi zimanê dayikê em bibînin. Zêdetirî 11 rojan li bendava Tişrînê berxwedanî û tekoşînek pir mezin li wê derê tê meşandin. Ew berxwedanî bi saya qehremanên QSD û YPJ'ê ne. Ji bo piştgiriya wan hêzan bi sedan, bi hezaran sivîl li tevahî Rojhilat û Bakurê Sûrî berê xwe dan bendavê ji bo piştgiriya şervanan. Di nav de mamoste jî hebûn. Do hevala me, rêhevala me mamoste Semîra yek ji wan kesên ku birîndar bû jî di encama wê êrîşê de. Bi vê armancê, bi armanca xwedîderketina li berxwedana bendava şehîdan, bendava Tişrînê, nîşandana desteka Şehîd û şervanan îro em weke mamoste û xwendekarên Amûdê vê meşa bi girseyî li dar dixînin. Rast e karê me pênûs e, rast e cihê me dibistan in, lê dema ku rewşa welatê me têkeve xeterê de jî em hemû li pişta şervanê xwe ne. Di dawî de jî me daxuyaniyekê ji bo raya giştî bidin nîşandan.